Baş mamoste Gulbihar refa hefta beşê fîzîk waneya me a duyem waneya qaseyên fîzîkî ye. Qaseyên fîzîkî çi ye? Destpêkê em pênasa wê bêjin ya mînak nabêjin dibê qaseyên fîzîkî her tişt ciyana me de ku em karibin bipîvin ya bêjmartin. Va danîn jî dibê têgehek ji her tiştekî di xwezayê de ku diyar e û pîvan tên pîvandin yan jî tên hejmartin. Ev qaseyên fîzîkî ev wateya wan. Li vir du beş hene di qaseyên fîzîkî de. Du cûre hene wek dibêje. Cûreya di a destpêkê dibê qaseyên fîzîkî ya bingehîn û qaseyên fîzîkî yên dariştî. Ya bingehîn heye ya dariştî heye. We mînak ana em bêjin wela me bînayetkê avekine. Li vir mane divê em esaskê jêr deynin. Divê em a qebo çêkin a bingehîn bi ji bo ê jorê nekevin. Ev jî di fîzîk de wilo ye. Destpêkê hinek qaseyên ê bingehîn derket, pêr pêr wextê zanist pêş ket ê dariştî jî derket. Ev du cûreyên me ne, qaseyên fîzîkî ya bingehîn ya dariştî. Li vir destpêkê di vê waneyê de bes em ê qaseyên fîzîkî yên bingehîn bibêjin. Li vir qaseyên fîzîkî yê bingehîn çi ne? A destpêkê danînê dûrahî. Dibê dûrahî çi ye? Dibê ew dirêjahiya ku gewde diyar bi tevgera xwe re derbas dike. Li vir ez ê ji vir ji dibistanê herim heta malê. Em ê ji xwe pirsekê bipirsin em bêjin dûrahiya me ji malê wextê ez dimeşim ji dibistanê heta malê ev çi tê gotin jê re? Dûrahî jê re tê gotin. Li vir sembola wê a dûrahiyê di fîzîkê de em jê dibêjin de û mena pîvana wê jê dibêjin me yanî mitir. Em cudahiyê têxin navbera sembolê û mena pîvanê de. Lê inu em dibêjin sembol de ye daîmen tîpê tê naskirin mena pîvanê me ye. Bes em bêjin anam de em nikarin bêjin nav jêr tune bes tê bê tîp. Eme mena pîvanî mey tê wateya mitre. Yani tîpa ewil ji mitir danîne ji bo zanibû ev mena pîvanî. Ev dûrahî. Ev a mey destpêkê a qaseyên fîzîkî ya bingehîn e. A di duwa. Qaseyê fîzîkî ya duwa seng e. Dibê çi? Ana ku ez bixwazim herim dikanê ez sêvayê bikirim, ez kîlok sêv bikirim. Teyib ez ji ku zanibim bê xwediyê dikanê çiqasî bidime? Ew ez li gojêr nebêm ev qasî ez dixwazim, ew ji ku zanibe ku ez ev qasî divêm. Ev tê wateya ku di riya qaseyên fîzîkî a sengê. Dibê çi? Dibê qaseya heyberekî ku cihekî ji valahiyê de digire. Ev sembola wê mey, mena pîvanayê kîlogram. Tiştek din, gor pînasa me dibê heyberekî cih di di cihekî valahiyê de digire. Ana ez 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 ne di valahiyê de cihekî digirim. Berî medam ez valahiyê de cihekî digirim senga min ye tera çiqas e? Ev tê wateya sengê. A duyem me got çi ye? Me got qaseyên bingehîn a duyem seng e. A destpêkê me got dûrahî ye. A da a di dua me got seng e. Ana em bêjin a sisiya a qaseyên bingehîn çi ye? Em bê karin bêjin dem. Dem çi ye? Dibê ew pêşveçûna bûyerên bi awayekî domdar e. Dibê çi? Ana vir dem pêşveçûn ne domdar dike. Yok ana ez bêjim ez tevgerekê bikim ne? Va ez ez meşim, ez cihekî dirim cihekî. Teyib dem ne pêşveçûnekî domdar e ne pêrpêrê dem jî mir tê guhertin. Ev tê wateya wê sembola demê çi ye? T ye û mena pîvana wê se ye. Bêjin yanî sêkandi. Saniyeyê yanî çirik e. Me got sembola wê T ye, mena pîvana wê S ye. A ewil me got çi ye? Me got dûrahî ye. Sembola wê D ye, mena pîvana yê mitre, a di dwa me got seng e. Sembola yê M ye, mena pîvana wê kîlogram e. Me got astiya demê, sembola wê T ye, mena pîvana wê sêkand e. Ev sê qaseyên ê bingehîn. Ana em bêjin qaseya çara çi ye? Qaseya çara barê elektrîkê ye. Barê elektrîkê çi ye? Divê ew cêdera Her du hêzên elektrîkê ya ê megnatîkê ye, sembola wê Q ye, mena pîvana yê kolom e. Li vir barê elektrîkê pozîtîf heye, pozîtîf heye û pozîtîf û nîgetîf heye. Li vir wek mînakekê danime dibê çi? Dibê ê ku her du cemserî wek hev Pozîtîf, pozîtîf çi navbera wa çêdibe? Dehfandin çêdibe navbera wa de. A pozîtîf û negatîf çi navbera wa çêdibe? Kişandin çêdibe. Em gir zanin wek ana me got hêzên elektrîkê û çi û magnatîkê jî. Giş em karin rajin di cem di magnatîka û em dibînin carna wextê em magnatîkê her du destê me de em nêzî hevdû dikin tê kişandin û em wextê hin carna jî em nêzî hev dikin tê dehfandin. Tê çi wateyê? Tê watere wextê ku tê kişandin alîk ji destê min pozîtîf alîk ji destê min nîgetîf e. Go wextê tê dehfandin her du aliyê destê min ya pozîtîf in ya nîgetîf in. Yani ev nîgetîf ev nîgetîf e. Wextê nêzî hevdû dike tê dehfandin. Û go her du jî pozîtîf in dîsa tê dehfandin. Ema go her yek yek pozîtîf yek nîgetîf be ê bê kişandin. Ev barê elektrîkê ye. Ev mînak ki ciyana me de heme zarok pê kar tînin yanî. Bes çavê wan megnatîkê digere bes ji bo vê ev kişandin û dehfandin çê bibe. Me got dûrahî a yekê ye, seng a di dwa ye, dem a siya ye, barê elektrîkê a çara ye. Ana A pênca pilahiya germahiyê. Pilaya germahiyê ye. Li vir em nas bikin dibê çi? Dibê ew enerjiya têhnê ya gewde go de bo kiriye. Dibê çi? Dibê gewde ew enerjiya di hundirê xwe de bo dike. Teyb em zanibin ey tişt di hundirê xwe de bo zêde de bo kirî bi derve di destê xwe nêzî dike û têhnekê didin me. Ana vê lampe ne ev tişt wek bêjî protonat û nutronat û elektronat di hundirê wê lampê de ne. Wextê ti hundirê lampê dişewilîne ew enerjiya di hundirê wê lampê de a de bo kirî dibe şewq tinî destê xwe nêzî wê dikijî zêde nêzî wê bike wek têhnekê dide. Ev kemînake bes. Li vir pileya germahiyê danê me mînak termometr. Termometr çi axtên vê zarokê kola heraret hat ser ne? Pileya wê germahiyê zêde bû. Em ê çilo nas bikin çi qas e? Diriya amûra termometr. Em dibînin ku ferdin mînak Pileya germahiya vê zarokê wela ya 37 ya 38 ya 39 e. Ev diriya amûra termometr tê naskirin. Li vir mena sembola pileya germahiyê T vê awayî tê naskirin T a mezin. Wek bêjim me got me got seng û dûrahî û dem û barê elektrîkê mena pîvana wa jêr hebû sereke bû bes me digot sent me digot kîlogram me digot dem me digot sêkande li vir pileya germahî hin pîvanên wê hene sê pîvanên wê danîne Kelvin, Celsius, Fahrenheit. Kelvin K, Celsius C, Fahrenheit F. Ev her sî menên pîvanê ê pileya germahiyê ne. Li vir bes çitik din li vir heye. Dibêje belkî bi Celsius bide te bê ka Kelvin bihesibîn. Ya Kelvin bide te bê ka Celsius bihesibîn. Li vir zanyaran çi kir? Hin têkilî di navbera her du pîvanan çêkir. Pîvana têkiliya destpêkê dibe têkiliya di navbera Celsius û Kelvin de çi bû? Ev zagon darxistine. K yeksan. 273 komî Silîzyos. Adin Silîzyos yeksan K derxistin 273. Ev her du têkilî wextê tu ji Silîzyos bike Kelvin ya tu ji Kelvin bike Silîzyos. Ev têkiliya destpêkê ye. Têkiliya dua dibê têkiliya di navbera Fahrenheit û Celsius. A destpêkê zagonayê danîn û fê yeksan yek bêhnok heşt Celsius komî 32. A din Celsius yeksan fê derxistin 32 belavî yek bêhnok heşt. Ev jî têkiliya di duayê di navbera Fahrenheit û navbera Celsius de. Bes em bala xwe bidênê ew xwe zagonî kin. Yani a jorê wek ana bi fe yeksanî yek bêhnok heşt Celsius komî 32 a didwa çi ji çi derxistinê ji zagona a sereke ji a bes guhertina cih navbera wa çêbûyî. Li vir hûn dibînin li vir kom kirine piştî wê li vir dibe çi? Dibe belavbûn. Ev têkiliya didwayî. Têkiliya sisiya dibê têkiliya di navbera Fahrenheit û Kelvin. A destpêkê K yeksanî 459 bêhnok çar komî F yanî Fahrenheit belavî yek bêhnok heşt û a dua F yeksanî yek bêhnok heşt Kelvin derxistin 459 bêhnok çar. Ev wextê em ji bixwazin ji Fahrenheit bikin Kelvin ya em ji Kelvin bikin Fahrenheit. Ev hersî têkiliyê ê me ê navbera Celsius û Kelvin û Fahrenheit de ye. Me got qaseyên me fîzîkî, me got du cûre jêr hebûn, me got cûreya a bingehîn heye û a dariştî heye. Me got di vê waneya xwe de em ê a bingehîn bibin, a bingehîn dûrahî ye, a didwa me got seng e, a sisiya me got dem e, a çara me got barê elektrîkê ye, A pênca pileya germahiyê ye. Me her yek pênasa wê jî pênase kir û me sembola wê û mena pîvana wê nas kir. Em ê ana li vir bêjin me got dûrahî sembol de bû, mena pîvanayê mitir bû. Seng sembol me bû, mena pîvanayê kîlogram bû. Dem sembola wê te bû, mena pîvana wê sekand bû. Barê elektrîkê sembola wê Q bû, mena pîvanayê kolon bû. Pileya germahiyê me got sembola wê T ya mezin e û mena pîvanayê ew sê men jêr hene ne wek ê dinin menik tenê jêr heye sê men hene Kelvin, Celsius, Fahrenheit. Û me got hinek têkilî jî li navbera her sî menan hebû û zagon hebûn me diyar kir û saeta we xweş waneya me bi dawî dibû.